Şehîd ronkahiya rêka şoreşgeran e, kilîta guhertina zihniyeta civakan e. Bi xwîna xwe canê xwe, axa welatê xwe avdan û navê wan di dîrokê de man û bûne sembola serfirazî û sembola aşîtî û biratiyê. Derî li pêşiya nifşê nû vekirin û fêrî fedabûn û berxwedanê kirin. Dema we xweş be guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM, niha em borene bi xelekeke nû ji bernama me, bernama Kaniyên Jiyanê. Xeleka me îro jî li ser jiyana şehîd Zagros e. Nasnameya şehadetê wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Zagros Cûdî, nav û paşnav Merwan Ebbas, navê dayikê Zeyneb, navê bav Bedir. Cih û dîroka ji dayikbûnê Dirbêsiyê sala 1996 an. Dîroka tevlîbûnê Dirbêsiyê 2013. Cih û dîroka şehadetê li gundewarê Serêkaniyê di heftê Mijdara sala 2004 an. Şehîd xwediyên dilên pak û zelal in. Şehîd rûmeta gelan in. Şehîd sax in ti carî namirin. Şehîd ew in yên ku muhra xwe li dîroka Kurdistanê xistin. Ew ê her tim bimînin di dilê me, ew ê jiyan bikin di hest û ramanê me de. Guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM, ji bona em bêhtir li ser jiyana Şehîd Zagros nas bikin, Me berê xwe da malbata wî. Ew ê ji me re behsa jiyana wî bikin, kesayeta wî bikin di nava malbatê de û di nava Tevgera Azadiya Kurdistanê de. Navê min Zeyneb Mihemed Ereb, cihê Şehîd Zagros im. Bes cihankirina çêbûna Şehîd Zagros ne li vê de bû. Em li Himis bûn. Me li wir kar dikir, li wir çêbû. Ew gelkî wilo çilo bû, gelkî fediyok bû. Çûkaniya wî wilo gelkî henûn bû. Çû sefa ewil medresê. Ew girêdanê ew gelkî mabû. Ew çû medresê li medresê digiriya çir dûrî min bû. Mamosteyê digot çir tu digirî dide sen digot ez dixwazim herim cem mama xwe. Walla xwend xwendayê baş bû safê ewil ne gelkî tedî hevalê wî nedihişt xweşik bixwende. Hevalê jî layê apî wî bû. Tê dima tê seqitî sala ewil. Sala dida maşallah xweş bû xwendina wî. Yanî xwendina wî gelkî baş bû. Bi hevalê xwe re, bi xweyê xwe re. Yanî ti carî wî li xweyê xwe nexistibû, ne xweyê pê şer, ti carî bi kesî re şer nekiribû ebed. Xwa wî a bin binya wî re gelkî çîk di orta wan de hebû yanî wilo ti ji ber heve neşartin, esrarî giş pê re bû. Yanî hizkirina wî ji xwa wî xwe ê biçûk bêtir bû ji ê mezin. A biçûk gelkî henûn bû pê re. Wala xwendina wî baş bû. Xalî çûyî bînê li ber deriyê medreseyê rûniştî ino te dî dernexistî medrese tê sexitî re bi xalî anî jêr got binir vê carê te tu sexitî be carek din gerek tu ne wilo bî carek din gerek xwendina te bêtirî wilo bî ji bo binir xelk çilo necihîn hevalê te ê te tu wilo mayê Dilê te şikest. Ana wexta te şehada necahê bire tu kêfa te bihat. Yanî gelek zehmet bûn û xwendina wî hebû. Li dûrî malê bû gelkî. Teameleyê bi min re gelkî, gelkî henûn bû. Yanî zêdetirî bavê xwe ji min hez dikir. Yanî ew saetekê jî dûrî min nediket yan dûrketina wî ji min dûr ket medresê bû. Yanî baya gelkî dûr bû. Tew piştî mezin bû yanî bêtir. Min re ez diketim metbexê min xwarin çêkira wextê dibû wextê xwarinê wê bihata alî min. Da ka tu çê çê dikê mama? Min digot wela diba ez xwarinê çê dikim. Wela hema ji me re wilo xwarin kî wilo tu zanî ez jê hez dikim tu çê nakî? Got berê çilo ez çê nakim ez ji te re çêkim. Min got çi hez dikê? Wela ez tawê hez dikim. Dibê wilo leganê ku wilo tu çêkî xweş e. Ê min got yala me çê. Bes bi niha dibê ez te em çêkim. Min giş dixe şart û dişiş dixe safa ku wî sor dikir û ditebiqand. Giş tebiqand û giş yanî wilo bes te têkete metbex ew cem neçû. Dihat çi esrarî wî heba çi ştegalî wî heba wê berê xwe bide metbexê. Mama min li ku yê? Ê gote wela metbex. Ê bihate ji min re bavê ban dikir digot law ma mama ecî bavê te me. Wer ka çi bi te re çê bû ji min re bî çi bi te mama xurt bî. Ê me ji xwe mama xurt bî. Yanî wilo gelkî hizkirina wî min girêdana wî gelkî ji xwe xwe hez dikir. Ew xwe xwe mezin jî ji hev du gelkî hez dikirin. Ê biçûk wilo yanî ti carî di orta wan de yanî heya aniha tê bîra min. Min nedît rokê herdiya hersê xwe silsilê hebûn hersê ino şer kirin. Ya li hevdu xistin ya xeradê hevdu ji hevdu standin. Ebeden yanî wilo yanî min êşa wî nedît. Min tişkî wî nebaş nedît ge ez anha ge êşa xwe bê nebaşbûna wî ez xwe pê xwe pê ji bîra bikim. Bileks wek anha ji morê anha yê, morê anha çûyî. Ew deqakê ji bîra min nare. Deqakê ha. Yanî erê yanî mere ji bîra nake kezebe bes yanî wiya yanî. Dizem bela ew be gelkî min bi girêdayî bûm, dizem ez pê bi girêdayî bûm. Wilo gelkî ez nikarim ji bîra bikim. Wela em hatin vê de çû sefa çara li vir dawiman li Tilkermê. Çi hevalî hebûn gelkî jê hez dikirin. Yanî yekî dixwest ew bi aliyê xwe bibiraya. Yekî ji wan dixwest hevalî wî tenê bê. Yanî wilo hingî hezkirin dida hevalê xwe gişa. Yanî wilo gelkî kêfa min ji ji vê sewrê re hatî. Ez ez çekê eskerî li xwe kom, ez silehê xwe pê xwim. Ez zanibim ino ez tişkê ava ino em zanibin em Kurdistanê ji xwe re heqê xwe bistînin, mafê xwe bistînin. Em Kurdistanê ava bikin. Yanî bib zimanê me, zimanê dê. Yanî em zanin me tiştek ji xwe re kir. Digo lawkê min wela zehmet e, bes hema ez jî dilê te dinahîlim. Tu ku derê here Xwedê bi te re bê. Bes dûr ner. Şixulê me ku dida çû wela ewla şerê me necîr bû. Çû wela 20 roje teqrîben di şer de bû eynî. Çû mexferê. Ewilî li vê de vebû li Xirbê Ezî mexfer vekirin ewila neh bû. Ew ji tewlê bû, bavê qomîtanî wî bû. Wela çû min dî vegeriya ha dikenê kêf min got çi mane ese tu do bihata got na mane ez ê herim perwerdê. Medem tu razî yî û te ev rê da ber pêşiya xwe û te da pêşiya xwe Xwedê bi te re bû. Yanî yimkîn ti dê wilo negotî bes ê min wilo bû. Di eno min dixwaz zarê min dixwazim. Keçika min wilo bû. A min ê mezin jî nefsa kar. Min riya wan negirt. Min got tiştê hûn dixwazin. Hezkirina wî gelkî dixwast biba tedî Nadiya Karatê kete biba. Çikek keretê, leîbik keretê, ê futbolê gelkî jê hez dikir. Tiştê bi hevalê xwe re dilîst, tiştê hevalî hatin di hevalî jî rokê hatin me ku ma ne ne ji tu pê hez dikê wilo rihê xwe didê. Ku lîskirinkê dîstine wilo bi rih û can, wilo gelkî dihêlê ino fi'len însankî jê hez dikir. Û rabû wela şerê çêbû ê serê ke'nî ê agir pê ke bizat xistin û şewitandin hinek şervanê me yê çaxa tê şehîd ketin. Wê çaxê ew jî bi wan rabû. Gom dî fişek lê ket li jor ket û di ew blokê jor jî hat çogan lê. Êm xwe avêt erdê. Û min bi çoga xwe girt. Got min rahişt Rûsiyê ez ê berdim hevalê min xwe gîhan min got ber ne tê me cê me tê cê me te dê xwanê bike em li ku ne. Bira nizanibin. Got wê çaxê ez anîm. Wê çaxê hevalek wî ji gundê me şehîd ketibû ev ji merivê me li vir. Û berî şehadeta wî bi siwakê. Layê apî şehîd ketibû hat. Em çûn mala apî û em vegeriyan. Bi xwe xwe a jê çûktir jê re gotibû eger ez şehîd bikevim hûn ê li bigirî. Yanî wilo wek dilê wî eyan bû. Digot ma ez şehîd bikevim hûn ê li min bigirî. Ji hevalê xwe re jî wilo gotibû. Digot ma heke ez şehîd bikevim hûn ê li min bigirîn ez bes ez dixwazim hûn negirîn kêfa we bê. Lan ez zanim ber tişkî de ez şehîd ketim. Yanî gelkî dixwastin hevalî wî tevlê bûn. Ji wan hevalî wî sê heb tevlê bûn aniha şervan in. Ew jî ê hidûd in. Hinek li vir in hinek li Hesekê ne. Bes hevalî wî gelkî jê hez dikirine li vir in. Yanî wilo gelkî hezkirin di orta hev de bû. Roja şehadeta wî roja înê bû. Înê saet du bû. Saet du diyê nîro ev tişt te dî çîk lê ket ku 57 lê ketî. Ku di xanî lê ket avê di xaniya xaniya ew tê de. Te dî çûbû perwerdê qenasê. Li perwerda qenasê ew xwestin. Perwerda qenasê ew xwestin ku te dî temşît ku va te dî me rizgar kirî, rizgar tim bi wê çaxê û ew çû. Ew çû ji bo te dî hevalê xwe biparêzê ser qenasê bû. Saet du nîro şehîd kir roja înî. Wilo mîvanê me rûniştî bûn, min zanîbû ino tiştek pê hatî. Çimkû min zanîbû tiştek pê hatî, her hinek qala navî ji mir dikin, hêsirê min ji ber xwe tê xwar. Ez dikim nakim, çavê xwe paqij dikim, ez dibim bira bavî nebînê. Bavî li min rû dibe, çi tu digirî? Wela me qala navî dibê ji ber xwe hêsirê min tê xwar. Têlîfonek ji min re hat, Ez li ber şibakê sekinî miştaxilî. Hema xan çi halê Merwan e ez yani nikin cewaban bida. Wan iştaxilî min nikanî lê vegeranda en hingî nikarîbû gelkî gelkî te'den. Yani wek hinka ji mir digot va layê te şehîd ketî ana ê bên ilmê te bikin layê te şehîd ketî. Yani şehadeta wî ez li Rêber Apo pîroz dikim û li vî gelî gişî pîroz dikim û serê me ber wan bilind e û Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin û her bijî Serok Apo. Navê min Bedir Xelef Ebas e. Ez bavê Şehîd Zagros im. Şehîd Zagros ew ji biçûkaniya xwe de Em ne li vir bûn, em li Himsê bûn. Yanî di nav miletekî ne miletê me de bû. Û jêhatî bû jî ji ber zarok bû jî di medresa xwe de jêhatî bû di wê de de. Ê piştî em hatin vê dera em vegeriyan ev sewre çêbû em vegeriyan vir. Li vir jî dîs dest me medresa xwe kir yanî medresa dixwend. Yanî ji biçûkaniya xwe de ti mişkilî wî tune bûn. Ne li medresa de ne di nav hevalî wî gund de yanî hevalî wî gelekî jê hez dikirin ê gund jî û ê medresê jî yanî kes jê aciz nedibû û ne di malê de heta di nav malbatê de jî ne wek ne got ez ne ez ne dayika wî ne xwehî wan aciz bûn tune bûn yanî kes aciz ji xwe aciz nedikir ji biçûkanî de. Ew gelkî bi ser ciya xwe ve mêl dibû yanî hezkirina wî ji ciya wî bêtir bû. Piştî wê ev şoreş çêbû me dest wek nego me re heşt selehê wê çaxê ez û xwe wî mezin bû. Em tevlê bûnê. Her em dihatin digot çi rûnahêlin ez tevlê bûm. Yanî çima hûn tevlê bûnê çima ez ne wek we me. Gelkî kêfa wî ji vê çîkê re dihat, da ji a xwe danediket. Em di şerê serê duwê ra wan de rabûm ew şand wê dera. Bi hevala re ez komîtanê wan bûm li Xirbê Esî. Wela hevala got wela di doj me lazim e ji bo perwerdê. Hîn ez ne ştexilî bûm got ez ê herim. Wextê ew bê herim me re nema kare te dî li pêşiya ştexaliya wî bisekin yanî. Got ez ê herim. Perwerda a şervanê nih bû. 20 roja kirin, xelas kirin, vegeriya hat nuqta xwe. Piştî wê dîsa got wela perwerde heyî a sê mehayî. Di nav hevala de rabû got ez ê herim. Got ez ê herim. Piştî sê heyva hat. Hat malê. Hat malê şixulê heftakî mal ma û çû vegeriya ciyê xwe. Çû aliyê Xirbe Benatwan. Li wê mentiqê bû, li Til Bilal bû. Piştî wê carekê li tabûrê bû, midî ji min rê xist, got wela va ez dirim perwerdê. Me ez keniya min got îca perwerda çî? Wela çû. Ew jî du meha yanî me got ê re selehê û her tiştî bid ber çavê xwe. Bi şehadetê jî û birîndariyê jî û girtinê jî her tişt wê bê pêşiya wî. Ê çû piştî du heyva rojekê min dît min telefonê xist got val xişêfiyê bû. Hevala wanî gihan malê. Heftakî li mal ma. Çû wela şixulê heftakê bû piştî çûna wî. 12 wan tişkî wilo bû tişkî hindik bû. Ê heval qey qenasa dixwazin dibê qena ji me lazim in ji bo cebhê. Ew hevalek keç dirin ji nav hevala ê perwerdeyê. Ew çûyî ja perwerdê bide ne û yanî wê li wir bimîne perwerdê bide. Ew der ê li wir qey qedera wî wilo bû yanî mîadî wî xelas bû li wir şehîd ket. Li gundê Tirk ê Dola Titemir de li wir şehîd ket. Yanî ji bo şehadeta wî, şehadeta wî em vî miletî pîroz dikin. Ji ber ê wan kir ji bo vî miletî. Û şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Navê min Nûra ye. Ez xweşka Şehîd Zagros im. Ji xwe destpêkê de yanî ez çi ser Şehîd Zagros biaxivim ji xwe hendik e. Ji xwe biçûkanî te dî ez wî tim bi hev re bûn yanî ew dor pênc sala ji min meztir bû. Li gorî wilo jî dema ku ez jî bi hevdû re bûn yanî wek mok zaroka bû. Tim me bi hevdû re dilîst, me henek dikir. Yanî dema me bisikilêt derna me dajot jî mûyî me ji xwe bi sîbaqê dilîst. Ji xwe wê çaxê em li Hemis bûn. Sefê ewel em hatin vê dekanî em hatin Tilkermê. Ew sefê pênca bû êm zê yekê bû. Ji xwe alî min derzê min çê dikirin, alî min dikir tim. Ez biçûk bûm gelkî tedî li ber tiştan nediketim, tim wî riya rast dida ber min. Em me alîkariya hev tim dikir. Tim di jî me di îdmîlada de me çê dikir, îdmîlada wî tim bi hev re bû. Ê wî siyê meha pênca bû an sisiyê meha şeşa bû. Yanî tim me di rojekê de çê dikir. Me me bi hev dûr li televîzyonê dinerî, me li fîlm kartona dinerî, me li tipê dinerî. Yanî tim exlebî em gelekî bi hev re bûn. Çi xwendî me bêriyayê kiribû lo yanî gelekî xweş bû riya gihat malê. Ji xwe dîs demekê li mal ma û piştre çû mehekê dîs li nuqta xwe ma. Piştî wê mehekê dîs me re axivî got ez ê biçim perwerda Sîwqasî. Çû wê perwerdê çû fetrak baş lê ma yanî 45 roja piştî 45 roja hat malê ji xwe em zine li mal bûn wê çaxê li Hesekê. Hat cem me Hesekê mala apê min wê çaxê laya apê min şehîd ketibû hat wê derê. Ê bi rastî wextê min ew dî yanî min nizanîbûn ez çawa bikim ji kêfa wextî ez bifiriyam. Ji xwe hat li wê dekanî fetra pênc şeş riya ma û vegeriya mal ê min zine hatim. Û î wextê dema ku ew ji mal çûn nuqta xwe ya eskeriyê min ew nedî. Yanî bi rastî min çi dixwestin û ez wî bivînim. Ji xwe ew axir car bû nû hat malê û nema vegeriya. Dema ku çû û wextê ku piştî wê bi fetra deh 15 roj bû elmetê şehadeta wî anîn. Ji xwe wextê ku elmetê şehadeta wî anîn ez ne ji Hesekê hatim ez çûm dibistanê. Ji dibistanê hatim Min dît malbata me giş digirî ne ji wan min çi heyî kes nabê nû çi merseleyî. Ji xwe dema ku Zagros şehîd ketî min nizanîbûn ez çawa bikim yanî neke ne min zanîbûn ez bigirîm ne ez yanî bi rastî gelekî te'de li me hat. Ji xwe ew jî şehîd ne şehîdê me tenê şehîdê gelê Kurd gişî. Wî got ino ez madam şoreş çêbûye ez dixwazim şoreşa Kurdistanê bi ser keve û şoreşek bi nav û deng be û min naxwazim Kurdê me binkevin. Ji ber vê yekê ev hedefa wî bû nû her nav hevala û şehîd şehîdê me hemiyayê şehîd namir. Ez Fêsel im, şehîd Zagros ez dibim apî wî. Apo şehîd Zagros însankî baqil bû, bi edeb bû, ji medresa xwe de jêhatî bû û gelekî wextê biçûk gelekî ji tibê wan hez dikir, rojê riyada gelekî hez dikir, kêfayî gelekî dihat. Piştî wê te dî ev sewre çêbû wilo û got ez ê herim nav sewrê. Çi perwerde ba digot ez ê wetenî bû yanî digot hema çi be ez ê herim. Heta caran em jê digot bine Der bi perwerdeyê şerek çêbibe wilo tu wilo mihenek pê dikir û miçik dikir sankî baqil bû bi edeb bû wilo hevalî wî kişa jê hez dikir di medreseyê de şatir bû sê perwerde kirin û çiba diguazê her ya wextê li alî serê kaniyê bi hevala re çûm sibê ez çûm Amûdê min dî carekê telefona min lê xist got wela hevalê Zexros got şehîd ket. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Ez mamoste Silêman Ebas im. Bi rastî em dixwazin hinkî qala Şehîd Zagros bikin. Ew talib bû li cem el medresê. Sefa siya çara bû hat cem el medresê û Ji biçûkanî de ew jî di nav zarokê me de bû. Yanî me pir jê hez dikir û hinkî ez karim biştexelim li ser medresa wî yanî wa pir jê hatîbû û derzê xwe, wezîfê xwe tim carna min henek jî pê dikir la min digot Merwan bû hesret di dilê min de got carkê ji caran mamosta kitebê Gazinekê bike bê welayî îro Merwan ev derza xwe hefs nekir ya ev wezîfa xwe te dî mudîrê medreseyê bil adê ino meselen mamoste tên dibê îro ev talib kêmanî kirî ev derza xwe hefs nekirî lê ê wî ebeden rokê ji roja min nedî got mamosteya wî hat. Tim carna jî min henek pê dikir min digot yaw Merwan ez dihisim yanî aqilê te zêdî emrê te yê wa henek min pê dikirin li medreseyê tim Jêhatî bû gelekî gelekî û bi rastî jî ez dihisiya min û min jê re jî digot ji biçûkaniya wî di wilo ruhil weteniyê li cem wî hebû. Ruhê hevaltiyê li cem wî hebû gelekî gelekî ji hevalê xwe hez dikir û hevalî wî jî wilo yanî ne rokê mişkilak çêbû di navêna wî hevalkî wî di medreseyê ne rokê meselen mamosta wî bi destî wî girtî û hevalkî wî anî got wela vana îro li bahê wilo kirine ev mişkile kirine bi carekê de bi rastî mamosta û mudîrê medresê û kadirê ê tedrîsî gişî gelekî jê hez dikir bi rastî çirê gelekî muhterem bû ew û baqil bû û zana bû me anî ser girin û got ruhel wetenî ez dihesiyam li cem wî heye Destpêka wê tabûrek li vê de li Xirbê Ezê gundkî nêzîkî me yê vebû tim wilo carê yanî diçûyê û dihat û ji 2013 de tevlê bû û heftê meha 11 de di 2014 de şehîd ket. Lê wextê gi me bihîst ku şehîd ket bi rastî em gelekî gelekî pê êşiyan lê dîsa jî Yanî serê me ji ber şehadeta wî bilind gelekî gelekî. Ji ber ku di riya şeref û namûsê diçû. Di vê riyê diçû serê me ji ber wî bilind e. Erê em gelekî pê êşiyan jî lê hema di riya şeref û namûsê diçû. Ewî xwîna xwe da ji bo xatirê ez û ê din û xeyrê me temam em îşetek xweş bieyşin di heyata xwe de. Ewî yanî dikarim ji te re bêjim jî biçûkanî de yanî ti carî wilo şixulê koletiyê wan qebûl nedikir. Ruhê hevaltiyê li cem hebû. Yanî ew hevalî wî medreseyê jî dikarim ji te re bêjim yanî pir pir bi vê şehadeta wî êşiyan û li ber wî ketin çingî jê hez dikirin gelkî wî jî ji wan hez dikir. Wilo ruhê hevaltiyê li cem wî hebû. Carna xwe tê girt dema girt hat îcaza jî wê bihata. Malê cem ca xwe bavê xwe bî kun li vê de li malê rûnenişta ha wê bihataya bigota ez ê herim dayika xwe bibînim ca zarokê me yanî ew li cem me radiket û wilo û dayik jî gişt hesibandin wek dayikê xwe. Bihata ne sekinî li malê wê rast yanî bihataya bigota wela ez ê herim min gotî ez rûneniştim ez ê herim dayika xwe dî jî bibînim û ez ê dûra nê vegerim malê. Bi rastî jî yanî. Em dawî dî jî yanî em çi qeys ez bêjim li ser Şehîd Zagros jî bi rastî yanî talî nayê yanî gelkî muhterem û baqil bû lê em xwîna wî li bimbarekî dikin li Serok Apo û li her çar perçê Kurdistanê û dawî dî jî yanî şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Kê navê min Emer e. Laya pê Şehîd Zagros im. Ez û Şehîd Zagros em me fetrak baş bi hev dûr derbas kir yanî. Ke zaroktî jî û heya mezin jî bû. Zaroktî em berê Biçûk bûn ev me çeqel çêdikirin. Me çeqel çêdikirin em derketin seydê. Îca wî seyd î wî ew zîrek bû. Wî seyda wî baş bû. Ew dema bûn wextê medresê jî em ketin medresê jî em bi hev re bûn. Medresa bûn yanî em sefekî jî de bûn. Hevaltiya wî baş bû û jêhatî bû jî di karê xwe de. Yanî timî karî serkeftî bû. Karekî serkeftî derbas kir yanî û hadî bû jî û îctîmaî bû jî. Yanî bi zaroka re zarok bû û me dedî ferîqek jî çêkiribû. Wilo hinkî em cahil bûn me ferîqek çêkir. Me got yaxî ê te tê tê bê tu zanî bilî ez tê lîstika me gişî xerab kir. Me bi tu pê lîst. Erê me ferîqek jî çêkiribû bi navê gund bû jî. Me got tu kaptênê bera tu kaptênê ferîqa me bî. Hinkî jê hatî bû. Fayî digot ez dixwazim têkevim nav kar de. Digo kar ey me yî ê kurda yî em ê ji xwe re bikin. Ew wilo timî fikra û fikr û bala wî ser karê şoreşgerî bû. Digo ez ê herim jî bi dil û can zê kar bikim, ji bo xuta ki fetira me re şehîd bike jî me tişkî li du xwe bihêlim. Dema xuta ji perwerdeyê derket ez hatim berê berê ez hatim cem wî. Min elmê ca wî jî kir min got wela va hatî. Tedî berê werî jî elmê min kir got va ez têm malê. Min got were ez hêviya te me. Hat pêşketin pêr çêbû. Min got Zagros tu tu gelkî xeyrî yî axî. Ê got însan pêş dikeve wê xwe pêş xe. Xutak şehîd ket min got ez ê kar bikim bi dil û can. Ji bona ku mere bigihê azê bigihê masta wî jî şehîd namirin şehîd namirin şehîd namirin. Em spasiya malbata Şehîd Zagros dikin û spasiya dost û hevalên wî jî dikin. Li vê derê guhdarê me em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernama Kaniyên Jiyanê. Heyanî xelekeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.